Hebalên hêja bizavdariya civakî yan jî em bibêjin tevgerîna civakê, têgiheke civaknasiyê ye û ez ê ana hewl bidim ku di derbarê vê têgihê de hinek zanînan rabirî we bikim. Ji ber çend sebebên cihêreng di nav tebeqeyên civakî de ji cîhguhêrandina şexsan re bizavdariya civakî tê gotin. Ev cîhguhêrandin carnan ji bo demekê û carnan jî bi awayekî domdar dikare pêk were. Du teqlîdên bizavdariya civakî hene. A yekêm bizavdariya berwarî ye. Bizavdariya ku di heman tebeqê de çê dibe bizavdariya berwarî ye. Ev bizavdarî jî du teqlîd e. A yekêm cîhguhêzî ye. Bizavdariya berwarî ya ku di kada coğrafîk de tê dîtine. Ji ber cihêkî ber bi cihêkî din be cîhguhêziya şexsa ye ku di statûya wan de ferqekî mezin dernakeve holê. Ev cîhguhêzî dibe ku ji bo demekî kurt yan ji bo demekî gelek dirêj be. Carnan jî bi awayekî domdar pêk tê. Mînak, betlane, geşt, perwerdehî, kurs, ji gund koçkirina bajêr û hevê din. A duyêm jî karguhêzî ye. Bizavdariya berwarî ya ku di kada jiyana sosyal de dîtin jî karguhêzî ye. Ji hêla prestîjê ve yan jî di nav statûyên nêzik de çûn û hatina şexsa ye. Mînak memûrekî şaredariyê dema derbasî memûrtiya bankayekî bibe, dema ku mamosteyek bibe serkarê dibistanê û hevê din. Bizavdariya an jî em bibêjin tevgerîna civakî a duyêm jî bizavdariya tîkanê ye. Ji derbasbûna jêr û jor ya di nav tebeqeyan de re tê gotin. Şexsekî ku bizavdariya tîkanê pêk bîne, di statû û şert û mercên wî yê jiyanê de guherînên gelek girîng pêk tên. Wekî mînak, deme mamosteyek bibe mebûsek yan jî dema ku karkirek bibe karsezekî dewlemend, meriv dikare ji bo vê yekê mînakê bide. Bizavdariya tîkane di dawiya salên dirêj de û bi kedekê mezin pêk tê. Mesela dema ku xurdekî gundî bixwîne bû be endecarekî navdar yan jî karsezekî dewlemend.